Dema xweş be bînerên hêja îro 25 mijdar 1221 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja di wextekê de ku rewşa bi hezaran koçberên li sînorê Belarûsya û Polonyayê asê mane hê di rojava cîhanê de ye ji Fransayê agahiyeke xemgîn hate parvekirin. Keştiyeke koçberan ku dema dixweste biçe Îngilîstanê di deryaya Manşê de noqî avê bû herî kêm 27 kesan jiyana xwe ji dest dan, gelek dezgehên ragihandinê jî dibêjin qurbanî hemû ji herêma Başûrê Kurdistanê ne. Aloziya bi hezaran koçberên ku li sînorê Polonya û Belarûsê asê mane hê jî nehatiye çareserkirin. Di wexteke wiha de trajdiyeke nû li van koçberan zêde bû. Keştiyeke koçberan dema hewl dide bi riya kanala avê ji Ferensayê derbasî Brîtanyayê bibe, noqî avê bû. Wezîrê Karê Navxweyî yê Ferensayê Cîhad Dagmena têkildarî bûyerê daxuyaniyek da û got, Mixabin bûyereke cihê şermezariyê qewimî. Li gorî agahiyan di bûyerê de 27 kesan jiyana xwe ji dest da. Di nava qurbanan de zarok û jinên ducanî jî hebûn. Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson jî têkildarî bûyerê Desteya Wezîran bi awayekî lezgîn kom kir. Piştî civînê Johnson ji çapemeniyê re axivî û got, Me li hemberî encamên wiha gelek caran hevkarên xwe hişyar kirin, bi taybet jî Ferensa. Lê guh nedan me. Encama trajedî nîşan da ku derbasbûna di wê kanalê re çendîn metirsîdar e. Mirina van kesan raxiste ber çavan ku pêwîst e em têkoşîna li dijî bazirganên mirovan xurt bikin. Di vê navberê de hin dezgehên ragihandinê îdîa kirin ku hemû qurbanên bûyerê ji Başûrê Kurdistanê ne, lê heta niha têkildarî nasnameya wan tu agahî nehatine biparvekirin. Belê her li herêma Karamofî ya Rûsyayê di kana komirê de şewat derket di encamê de 11 kes mirin û 43 jî birîndar bûn. Di dema şewatê de nêzî 300 karker li kanê de kar dikirin. Heta niha jî 46 karkeran agahî nayê girtin, têkildarê şewatê jî lêkolîn hate destpêkirin. Li herêma Kemerovo ya Rûsya di madenek ya kana komirê de şewat derket. Şewat saetên siharê li kana komirê ya Listijwayn ku li bajarê Belovoye pêk hat. Wezareta Rewşa Lezgîn a Rûsyayê ragihand ku şewat di kûrahiya 250 metro ya kanê de pêk hatiye. Waliyê herêmê ragihand ku di kanê de 285 kesan kar dikir. Heta niha li gorî hatî tespîtkirin 11 kes mirine û 43 jî birîndar bûne. Birîndar ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Dema şewat derketî 239 kes ji bo cihên ewle hatin veguhestin. Her wiha agahî ji 46 kesan jî nayê girtin. Şîrketa Kanya Estes Ogul ku yek ji sê hilberînên herî mezin ên komirê ye. Şîrket wê piştgiriyê bide malbata kesên mirî. Li gorî çavkaniyekî ji dezgehên çapemeniya Rûsyayê re ragihandî, bûyer di encama pêketina agir ya ji toza komirê de derketiye. Dûman li tevahî kanê belav bû lê teqîn çê nebû, kan jî xira nebû. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hat destpêkirin. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov diyar kir ku serokê welat Wladimir Putin ji rewşê hatiye agahdarkirin û got, Serok Putin ji malbatên karkerên mirî re sersaxî dixwaze. Em hêvîdar in ku ew kesên di bin erdê de jî werin rizgarkirin. Peskov anî ziman ku rêberê Rûsyayê ferman daye ji bo xizmên miriyan alîkariya pêwîst bê pêşkeşkirin. Belê her ji bo gera heftemîn ya danûstandinê di navbera Îran û hêzên cîhanê de êdî kêmî hefteyekê de maye di demeke wisa de ji Fermandarê Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê General Keynes McKenzie daxuyaniyeke gefxwarinê hate dayîn. McKenzie diyar kir ku ger danûstandin bi ser nekeve ew ji destwerdaneke leşkerî ya li welat re amade ne. Her wiha nûnerê taybet yê Amerîkayê ji bo karûbarên Îranê jî têkildarî vê yekê daxuyaniyek da û got, Ger ku Îran nêzî çêkirina bombeya atomê bibe wê welatê wan jî destgirtî nemêne. Ji bo danûstandinên vegera li peymana nukleerî ya bi Îranê re wê 29 ê Mijdarê careke din alî bicivin. Li ser daxwaza Îranê dê Amerîka tenê bi awayekî ne rasterast beşdarî van danûstandinan bibe. Hemwextî vê, ji Fermandarê Navendî yê Amerîkayê CENTCOM General Kenneth McKenzie daxuyaniyek gefxwarinê hat dayîn. McKenzie doh ji kovara Time re axivî û got, Serokê me got, ew ê tu carî nebin xwediyê çekên nukleerî. Dîplomat bi rê ve dibin, lê CENTCOM planên cûr be cûr hene ku ger destûr bê dayîn em dikarin bi cih bînin. Biden dibêje, ew naxwaze şerekî din ku wê aramiya Rojhilata Navîn têk bibe pêk were. Bi fikara têkçûna danistandinan ji berpirsên Koşka Spî, Pentagon û Wezareta Karên Derve xwe ji bo planên cuda amade dikin. Nûnerê taybet ê Amerîkayê bo kar û barên Îranê Robert Malley ji Radyoya Giştî ya Neteweyî NPR re axivî û got, Eger Îranî biryarê bidin ku venegerin lihevkirinê, em neçar in ku dîplomasî jî di nav de riyên din bigerin. Dema Îranê li Viyanayê pir nêzîk dibe. Ger Îran çêkirina bombeyên nukleerî ji bo armancên xwe bi kar bîne, Dewletên Yekbûyî Amerîkayê wê destvala li bendê nemîne. Têkildarî vebijêrkên ku Dewletên Yekbûyî Amerîkayê li ser mijarê hilbijêre tu daxuyaniyek neda. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîka Ned Price got, Rêveberiya Serok Biden danûstandinên tûra şeşemîn baş nirxandin û weke nîşaneyek ya destpêkirina danûstandinên nû binav kir. Li gorî dîplomatên Ewropî, rêber û pisporên berê yên Amerîkî ji xwe dest bi nîqaşkirina lîsteyek planên alternatîf kiriye, taybet jî destwerdanek leşkerî. Ji bo hilbijartinên 24 ê Kanûnê ku ya li Lîbyayê were lidarxistin demeke kêm maye ku êdî derbas be û ji bo vê yekê jî namzetiyên ji bo serokomariyê di 22 mehê de êdî bi dawî bûbûn. Ji bo namzetiya serokatiya welat jî bi qasî 98 namzetan namzetiya xwe diyar kiribûn û li ser vê yekê jî Komîsyona Bilind a Hilbijartinan ya Lîbyayê jî li lîsteya ku navên hatine erêkirin parve kir û ragihand ku 25 namzetên ku şert û mercên namzetiyê bi cih neanîne namzetiya wan hatiye redkirin. Ji bo ev kes careke din îtirazê bikin bi qasî 12 rojan jî dem ji bo wan hatiye dayîn. Di hilbijartina Serokkomariya Lîbyayê de namzetên ku navên wan hatine erêkirin eşkere bûn. Komîsyona Bilind a Hilbijartinê ya Lîbya lîsteya navê namzetên Serokkomariyê ku hatine erêkirin parve kir. Di nava 48 namzedên ku serlêdanên wan ên namzediyê hatine qebûlkirin de navên Serokê Hikûmeta Yekîtiya Neteweyî Ebdulhemîd Dubeybe, Serokê Meclisa Nûneran Eqîle Salih, Wezîrê Karên Derve yê berê Fethî Başaga û Xelîfe Heftar jî hene. Di lîsteya 25 kesên ku serlêdanên wan hatin redkirin de Seyfulîslam Qedafî, Serokê Rêberê yê Lîbya Muemer Qedafî, Serokwezîrê berê Elî Zeydan û Serokê berê yê Kongreya Neteweyî Nûrî Bûsehwîn jî hene. Komîsyonê ragihand ku namzetên di lîsteya destpêkê ya ji 73 kesan de hatin qebûlkirin an jî redkirin de, dikarin heta 12 rojan îtîrazên xwe li gel wan bikin. Lijneya Temyîzê wê di nava 72 saetên piştî wergirtina van îtîrazan çareser bike û paşê lîsteya dawî ya berendamê bêne weşandin. Hêjayî bibîrxistinê ye ji bo ragihandina namzetiya xwe 22 ê Mijdarê roja dawî bû. Her wiha ji bo namzetên parlamentoyê jî heta heftê Kanûnê serlêdan dikarin pêk were. Bilher li Lîbyayê gel xwe ji bo hilbijartina paşeroja xwe xwe amade dikin lê atmosfereke aloz ya hilbijartinê li welat heye. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî yê ji bo Lîbyayê Jan Kubîs yê îstifakirî got, Li welat beriya hilbijartinê atmosfereke zêde ya aloziyê heye. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî jî hişyarî da û got, Kesên ku ji bo hilbijartinê astengiyan derxîne wê werin cezakirin. Li Lîbya welatî xwe ji bo hilbijartinê amade dikin. Li kêleka hilbijartinê atmosfereke neyînî li welat heye. Rewşa li welat bû sedema ku nûnerê taybet yê Neteweyên Yekbûyî bo Lîbya Jean Kobîs îstîfa bike. Jean Kobîs anî ziman ku eger hilbijartin neyên lidarxistin wê Lîbya bikeve nava nakokiyên zêdetir. Kobîs di daxuyaniya çapemeniya ji bo Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî de diyar kir ku piştî biryara îstîfayê wî pêşinyar kiriye ku heta hilbijartinan erka xwe bidomîne. Li hember vê yekê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres jî ji Kobîs xwest ku heta dehê Kanûnê li ser erka xwe bimîne. Kubîs bal kişand li ser wê yekê ku hewaya siyasî li Lîbya berî hilbijartinên serokatiyê yên ku wê di 24 ê Kanûnê de bên kirin gelekî aloz bû. Nûnerê Neteweyên Yekbûyî bo Lîbya Kubîs bang li hemû partî û berbijaran kir ku rêzê li dijberên xwe yên siyasî bigirin û encamên hilbijartinê qebûl bikin. Alîkarê Nûnerê Daîmî yê Amerîkayê li Neteweyên Yekbûyî Jeffrey DeLaurentis pêşinyar kir ku li ser her kesê ku pêvajoya hilbijartinê li Lîbya xira bike, sizayan bisepîne. Ji aliyê din ve Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî daxuyaniyeke hevpar da û xweste ku 24 ê Kanûnê li Lîbyayê hilbijartin bên lidarxistin. Û piştî wê jî bi awayekî aştiyane pêvajoya veguhestinê pêk were. Di daxuyaniyê de ji partiyên Lîbyayê tê xwestin ku rêzê li hevrikên xwe yên siyasî û encamên hilbijartinan bigirin û wiha hat gotin, Dibe ku siza li ser kes û rêxistinên ku gefê li aştî, aramî û ewlehiya Lîbyayê dixwin werin sepandin. Konseye careke din banga derketinê li çete û hêzên biyanî kir. Bi li her piştî du mehan ji eşkerekirina encama hilbijartinên Almanyayê doh lihevkirina hikûmeta koalîsyonê pêk hat. Li gorî vê piştî 16 salan ji desthilata Yekîtiya Xiristiyanan wê welat ji aliyê Partiya Sosyal a Demokrat, Keskan û Partiya Demokratên Azad ve were birêvebirin. 26 ê Îlona îsal li Almanyayê hilbijartina parlamentoyê pêk hat. Di encamê de Partiya Sosyal Demokrat piraniya dengan bi dest xist. Doh ji bo avakirina hikûmeta koalîsyonê peymana lihevkirinê ya di navbera sê partiyan de hat erêkirin. Bi vî awayî piştî du mehan ji hilbijartina giştî, Partiya Sosyal Demokrat, Partiya Demokratên Azad û Partiya Keskan wê bibin hevkarê hikûmeta nû. Ji her sê partiyan derdora 300 siyasetvan beşdarî amadekirina peymanê bûn. Navê wê jî wiha hat eşkerekirin, Ji bo pêşdeçûnê wêrekî, ji bo berdewamiya azadî û edaletê tifaq. Eger di nava partiyan de jî were pejirandin, wê bi awayek fermî xebatên hikûmeta koalîsyonê dest pê bikin. Li gorî peymanê parvekirina wezaretan wiha ye. Partiya Sosyal a Demokrat, Serokwezîrtî, Kar û Ewlekariya Civakî, Parastin, Tenduristî, Avahîsazî, Hevkariya Aborî û Wezareta Pêşveçûnê. Partiya Keskan, Karê Derve, Hawîrdorî, Malbat, Çandinî û Wezareta Parastina Xerckirinê. Partiya Demokratan a Azad, Maliye, Edalet, Veguhestin, Karên Dîjîtal, Perwerde û Wezareta Lêkolînê. Meine wichtigste Botschaft dazu lautet, Serokwezîrê welat ê pêşerojê Olaf Scholz li ser peyamê ev nirxandin kir. Tişta ku me dike yek, daxwaza başkirina rewşa welat e. Doh eşkere bû ku di dîroka Swêdê de cara pêşî ye jinek dibe serokwezîra welat lê ev yek zêde dirêj nekir. Lewma piştî heft saetan ji wergirtina dengê baweriya parlamentoyê Magdalena Andersson dest ji kar berda. Lîdera Partiya Sosyal Demokrat ya Swêdê Magdalena Andersson doh li parlamentoyê dengê baweriyê wergirt û bi vê yekê di dîroka Swêdê de bû yekemîn serokwezîra jin. Piştî wê pêşnûmeya budçeya saleke ku ji aliyê Partiya Rastgir ve hatibû amadekirin ket rojeva meclisê. Ji ber ku ev pêşnûme hate erêkirin, Partiya Keskan eşkere kir ku ew ê dawî li hevkariya xwe ya di hikûmetê de bîne. Piştî biryara Partiya Keskan, Magdalena Andersson jî ji erka serokwezîrtiyê îstifa kir. Bi vê awayî erka wê ya serokwezîrtiyê tenê heft saetan dewam kir. Li ser mijarê Hevserokê Partiya Keskan Per Blunt daxuyaniyek da û got, Li welatekî ku partiyên rastgir budçeya wê diyar dikin, em naxwazin rêveberiyê bikin. Li Tirkiye krîza aborî rastiya polîtîkayên jihevketî yên rejîma AKP'ê û Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê Erdogan nîşan dide tevî hewldanên Erdogan yên xelaskirina rojê lîreyê Tirkiye nirxê xwe winda dike û qerdê li ser Tirkiyeyê jî roj bi roj zêdetir dibe dolarê Amerîkê careke din li pêşberî lîreyê Tirkiyê 12 derbas kir. Her çiqas sê dolar bi 11.95 dest bi rojê kiribe jî bi derbasbûna demê re careke din 12 lîreyê Tirkî derbas kir. Her wiha Euro lîreyê Tirkî û Sterlîn lîreyê Tirkî jî nirxên xwe hatin guhertin. Bi daketina nirxê lîreyê Tirkî re li welat hejarî hîn zêdetir bû. Ji sotemeniyê bigire heta pêdiviyên jiyaniyên rojane di hemû aliyan de buhabûnek zêde çêbû. Ev yek ji bo sedema ku civak bi hêrs bûyî dakeve qadan. Doh bi şev welatiyên ji polîtîkayên AKP'ê bêzar bûyî daxwaza îstifayên hikûmetê kirin. Lê polîsan êrişî wan kirin û gelek ji wan jî binçav kirin. Bu zorbalığa, bu yolsuzluğa sessiz kalmayın. Direnmek halkın... Paytexta Somalî Mogadîşo careke din bi dengê teqînan hejiya di êrişa bombeyî de herî kêm heşt kesan jiyana xwe ji dest dan. Îro saetên siharê di dema derbasbûna konvoya mîsyona Yekîtiya Afrîkayê ya li Somaliyê de bi wesayîteke bombebarkirî êriş hate kirin. Hate ragihandin ku di êrişa bombayî ya li paytext Mogadîşoyê de herî kêm heşt kes mirine û 23 jî birîndar bûn. Birîndar ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Ji teqînê rêkxistina El Şebab berpirsyar hate nîşandan. El Şebab gelek caran êrişên li dijî hêzên ewlekarî û sivîlan yên li Somalê pêk tîne. Rêkxistina polîsan li dijî sûcên a navneteweyî ku weke Interpolê tê naskirin rêveberiya xwe ya nû jî diyar kir. Generalê Îmaratê Ehmed Nasir El Reîsî ku bi îşkenceyê dihate tawanbarkirin bû serokê nû yê Interpolê. Li bajarê Tirkiye Stenbolê hilbijartina serokatiya rêkxistina polîs a navneteweyî Interpolê bi encam bû. Di tora sêyemîna hilbijartinan de Generalê Îmaratê Ehmed Nasir El Reîsî 68.9% deng bi dest xist. Li gorî vê encamê wê El Reîsî çar salan serokatiya Interpolê bike. Her çendî serokatiya vê rêkxistinê sembolîk be jî lê ji ber ku civînên wê ji aliyê serokê ve tê birêvebirin xwedî girîngî ye. Li vir tişta balkêş serkirtina Ehmed Nasir El Reîsî ye. Lewma bi îdaya ku Têkiliya îşkenceyê girtiyên siyasî û derdorên muxalîf bûye, derheqê El Reîsî de doz hate vekirin. Her çendî saziyên sivîl ên cîhanî li dijî namzetiya El Reîsî derketin jî lê vê yekê nekarî li pêşiya hilbijartina wî bibe asteng. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên canî li vir bi dawî dibin heta sibe careke din em werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.